Saet têra we yekê dikin, taybetî ku em behsa panzdeh salan dikin, zarok ji qonaxên seretayî heta bi zankoyê bi zimanê xwe yê dayikê perwerde dibînin. Hûn li hemberî vê yekê çi dibêjin? Belê, ji bo ku zimanê kurdî wek zimanekê bijarde bê perwerdekirin ev yek qet nayê qebûlkirin. Zarokên me 14 sal in perwerdeya xwe hemûyê bi kurdî dibînin. Îro rastiyek li ser rûyê erdê heye, divê werê dîtin û werê qebûlkirin ku ev xwendekar ne zêdetirî 14 sala ye bi kurdî dixwînin. Ji dibistanê seretayî bigire heta bi zanîngeha perwerdeya xwe bi kurdî dixwînin, bi kurdî derdiçin. Ji ber wê ev pêşniyaza hikûmetê, ev nêrîna we qet nayê qebûlkirin ji aliyê me ve wekî xwendekar û mamostayên zimanê kurdî yên Rojavayê Kurdistanê. Ya din jî ji derveyî ku rastiyek li ser rûyê erdê heye ev mafek e yanî mafekî rewa ye ku em bi zimanê xwe bixwînin. Nabe ku îro tu hêzek, tu hikûmetek vê yekê nebînê û qebûl neke. Madem Kurd civakeke resen ya Sûriyê ye, madem Kurd li ser axa xwe ya dîrokî dijî, pêwîst e hikûmeta demkî zimanê wî berî her tiştî qebûl bike û gava ku em dibêjin zimanê kurdî bibe zimanê fermî, mafê herî pêşî ku em tê de daxivin û behsê dikin perwerdeya bi zimanê dayikê ye.